Niha jî Serokê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Berêz Îbrahîm Biro ji Swêdê bi riya Skypeê tevlî bultena me dibe. Belê mamoste Brahîm dema te baş be. Dem baş. Biborin bi riya telîfonê li gel me ye. Mamoste Brahîm dema te baş be. Dem baş serçawe. Mamoste Brahîm, Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di dema dawî de zincîrek hevdîtin, civîn, pêk anî û ya dawî jî bi Wezareta Derve ya Swêdê û bi şêwermendeke Dîmistora re bû. Gelo ev civîn li ser daxwaza kê bû? Li ser daxwaza we bû yan jî li ser daxwaza Wezareta Derve ya Swêdê re bû? Çi mijara sereke ya ku we tê de guftûgo kir? We bêtir tekezî li ser çi kir? Me hemû dîtinê xwe li welatê Ewropî çêbûn. Me wek programek ji karê xwe re danîbû. Me têkilî bi Wîzaretê Derve yê wan welatar kirin û me ji wan xwest em hevdîtina bi wan re bikin û wan jî bersiv dan me bi erênî û ev karê me berdewam bû li gorî programê ke hatiyê danî. Tiştê ke dihat kengeşekirin di van rûniştina de, Yanî ew jî hin programê wê hebû yanî ser rewşa Sûrî bi tevayî lê bi taybet li ser rewşa Kurdistana Sûrî û di dema ke anha tê de yî û zehmetiyê ke Herêma Kurdistana Sûrî tê de yî ji alîkî didê li ser rewşa Kongira Cinêfê û çi tê çê dibe û pêşeroja Sûrî wê çi be û pêşeroja Herêma Kurdî di Sûrî di wê çi be. Yanî ev tiştê sereke ke dihatin nîqaşkirin. Belê mamoste Brahîm. Di raporta me jî hat we behsa rewşa aborî ya Rojavayê Kurdistanê kiriye. Gelo wê tu alîkarî derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin? Wekî li cem hemû aliyan tê xuyakirin ke yanî herêmên kurdî jî ji wan herêmê dorpêçkirî ye, ji wan herêmê ke xelkê wê jiyanek zehmet derbas dibin, divê alîkarî wek li deverên din î Sûrî derbas dibin. Divê ew jî li cem dewletên xwedî biryar têkeve wî programî de da ge hinekî xelkê me di herêmê xwe de karibin jiyana xwe berdewam bikin. Belê mamoste Brahîm mebesta min win kar li ser vê yekê dikin? Belê belê bêguman yanî em kar dikin ke îro yanî ji xwe taybetmendîk herêma me heye yanî netîca Îdarak xerab li herêmê tê kirin, ew îdare nikarîbû xelkên herêmê pêdiviyê wan bi cî bikin, yanî bûne sedemek ji dorpêçkirinê re, yanî çi ji aliyê hundirê Sûrî yan ji sînorê me bi Tirka re yan jî bi Herêma Kurdistanê re, yanî ev rêveberiya ku îro li Herêma Kurdî heyî. Yanî ew berpirsiyar e di ber yanî beşekî mezin ji rewşa aborî yan Herêma Kurdistana Sûriyê de. Mamoste nerîna ev kesên ku hûn bi wan re dicivin li ser Encûmena Niştîmaniya Kurd çi ye? Çawa li encûmenê dinerin? Ew yanî xelkekê guhdariyê dikin û dizanin ku karekî baş e. Îro Encûmena Niştimanî Kurdî beşekê ji Kongira Cinêfê dê û bahweriya wê bi çareseriya siyasî ji bo pêşeroja Sûriyê tê. Ji alîkî dide yanî pir ew jî daxwazê wan û hêviyê wan ke herêma Kurdî ji wilo çêtir baye û hinekî Yanî ev nakokiyê ke di herêma kurdî de hene tune bana ew ê hinkî rewşa kurda baştir baya. Lê bêguman bi nerînek gelek baş dinerin ke Encûmena Niştimanî Kurdî xwedî cemawerekê, xwedî eleqatin xweş bi Ewropiya re yan jî bi Herêma Kurdistanê re. Hin kaxetin baş in li aliyê Encûmena Niştimanî Kurdî ke ev welatên Ewropî bi erênî lê dinere. Belê mamoste Brahîm, hûn behsa rewşa Rojavayê Kurdistanê dikin di van civînên xwe de. Gelo hûn behsa binpêkirinên PYD'ê dikin? Hûn van binpêkirina ji aliyê navdewletî re eşkere dikin? Ê bêguman ew jî tiştekî yanî wextî ke dibe behsa yanî aliyê yanî siyasî û ew karên ke ev rêveberî dike yanî tê gotin çawa rê li ber xelkê tê girtin, çawa zehmetî çêdibe, çawan berpirsiyar û qiyadatê Encûmena Niştimanî Kurdî dikevin zindana de yanî wek mamosta Abdurehman Apo endamekî qiyadî di partiyek encûmenê de Yanî heta niha di zindana de bi tehmen batil yan jî ev karê ge yanî ev îdare. Dijî Encumena Niştimanî Kurdî bi xiyanetê û bi tehrîda kuştinê li ser xelkê qiyadatê Encumena Niştimanî Kurdî dike û van wek dibê di rojê dawî de hinekî dengê wan bilind jî bûye wek hûn dizanin yanî doh pêrê han yanî kesin ji berpirsiyarên vê îdarê van PYDê Yanî tuhma xiyanetê ne bes tenê bi qiyadatê encûmenê yanî heta li ser pêşmergeyên Kurdistana Sûrî yê ku îro şerê DAIŞ dikin ew kirin çete û kirin kesin xerab û dibêje Encûmena Niştimanî Kurdî jî yanî ew jî beşekê ji kesê gi xerabiyê dikin û xiyanetê dikin ji ber ku îro di nav muarada Sûrî de ne. Ev Ewropî qebûl nakin. Yanî îro welatên Ewropî dibînin ku Encûmena Niştimanî rolek wê heye di nav opozisyona Sûrî de û şirîkê biryara duwelî di Kongira Cinêfê de. Ev tev de tên ser sekinandin. Belê Mamoste Brahîm niha di axaftina xwe de te behsa gotina ew berpirsê PYD'ê ew jî Aldar Xelîl bû ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bi çeteyan wesif kir. Baş e, hûn kar li ser derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê van aliyên navdewletî re dikin, hûn giyanê çi astê di vê derbarê de? Ew danûstendin tê kirin, bi taybet bi Amerîkiya re tê kirin û tenê jî yanî wekî wextê em van gotina dibînin, em dibînin nameyek gelekî xerab e û ev bersivê li ser daxwaza xelkê gi dozê li wan dikin. Yanî ji bo yekê şerekî birakujî çênebe divê ev pêşmerge vegerin cihê xwe û ew bikin. Lê mexabin ev bersiva gi Aldar Xelîl dibêje yanî nameyek gelekî xerab e û em wek kurd jî û xelk tevayî jî û miletê me jî yanî vê tiştî nema qebûl dikin. Yanî ev gotinekî xerab e, nameyek e ji bo şerekî, ji bo amadebûna tehrîdek gelekî mezin Dijî miletê Kurd, dijî Encumena Niştimanî Kurdî, dijî tevgera siyasî Kurdî tê kirin. Belê mamoste Brahîm pirsa min ya dawî û eger tu karibi bi kurtî bersivê bide. Biryare hûn bi Wezareta Derve ya Nerwicê re jî bicivin. Hûn ê hemar mijara guftûgo bikin û gelo piştî civîna we bi Wezareta Derve ya Nerwicê re plana we çi ye di roja bê de? Niha di vê Gera me de em ê herin Nerwêcê lê hin welatin din hene di pêşerojê de ew jî di programê me de ne yanî çi Amerîka be, Rûsya be, Tirkiya be yanî ev welatana jî tev dibên dîtin. Belê Mamoste Brahîm Biro Serokê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê tu ji Swêdê li gel me bû gelekî spas ji bo zanyarî û şiroveyên te.